Êvar baş bînerên hêja û xweş TV, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em wên gihiştine pêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em rabîn mêvan dayîre kesanekî yan çend kesan e bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi bizanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo bi terxizmetkirina hewên zor berêz Ebrû Kemra bûyne mêvandariya du mamostayên zor hêja ku her duk bîhavê werzişî de berinyasin parêzgeha Dihukê mamosta Maher Nizarkî, yarîkerê Dêrîn û herwasa mamosta Silêman Zekî, rojnamevanê werzişî. Babetê me yê Ebrû ke an heya xwedê dê girêdayî bîte nib xola nayaba pêşmergê Kurdistanê ve. Em destpêkê dê behsê hindek ên ku ev xole e çi az daye. Boçî giringî bi vê xolê nahête dan? Boçî ew yanên pişikdar di vê xolê de li ast yên em bêjin yên parêzgeha Dihokê il il pilên herî dawiyê têne di nava vê xolê de. Eger çi ye? Erê boçî ev yarîkere wextê têne destnîşankirin yan têne kirîn bo van yana ev yarîkere dîmayê nabine cihê wê hez ewa ku haberekê werzişê vêt yan werzişvana bi giştî divêt yan jî parêzgeha Dihokê bivêtin. Ev pisyar ew çendîn pisyarên diyên wekî va dê digel her du berêzan hêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şêmreya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyên me bikin sebaret babê her pirsyara hewe bîtin dê gehîte her du berêzan. Hîn her du mamostayên berêz gele bi xêr radin ser sera ser çava ev rû bo êvara badînan. Zor zor spas. Mamosta Maher em ê ji cenabê te dest bikîn. Wekî ku me gotî xola nava pêşgê Kurdistanê çaz da ye. Cenabê te wek werzişvanekî dêrîn werzişê de xelkek cenabê te niyasî tu çawa jê razî? Tu dibînî baş e, xirab e, lawaz e? Belê. Li destpêkê zor memnûn bû qenatê Badînan Sat ku em mêvan kirîne bernameyê Êvara Badînan. Zor spasiya we dikeyn bo vî bernameyê. Bi rastî eger em bên li ser xola pêşmerge baxivîn ev şeve Kêmasî û başî yê di vê xolê em ev şeve bişên diyar bikeyn. Û pisyara te bo astê vê nadiyên nadiyên me yê di parêzgeha Duhokê Kabûçî astê wayê lawaz e. Ez çim bêjim yanî ne astê yanên Duhokê bi tenê belkî xol bi giştî ev sale zor ya lawaz e. Ji ber çend egereka. Ew jî ya ji hemiya giringtir ew e ku wekî em hemî dizanîn Herêma Kurdistanê bo mawê du sala ye ya di qeyraneka berteng ya hemî mefasile wekî dibêjin yê jiyanê vegirtîn. Her wisa werziş jî yek ji wan mefasila ye ku tesîr lê hatiye kirin. Belê. Kurdistanê bo ev sale her çende navekî gelekî pîrozê li ser hey navê pêşmerge. Belê bi rêka vî bernameyê jî ez silavet xwe li hemî pêşmerga dikem yên niha li sengere de. Çunke ew bi xêra we bi zend û basket we em dişên çalakiyên xwe yên werzişî berdewamiyê pê bideyn. Ekîd. Belê. Xola Kurdistanê ev sale ya zeîf bû ji gelek lava. Me got ji layê darayî ve gelek ya lawaz bûye. Belê. Ji layê elamê ve jî gelek ew pîte û girîngî pê nehate dan. Wek neqla televîzyonî eve jî nebûye. Lawazî. Ya lawaziye belê. Û dê zivrîne yanên xwe jî. Yanên xwe yanên me jî wekî me zanî di qeyraneka gelek ya berteng dabûn ev sale. Yanî bawer bike heta çend em şên bijîn çend rojeka ku neşiyan biryar nebû erê ka dê muşarekê ken beşdariyê dê ken xola Kurdistan de an ne. Ji ber ku çu hazirî nehate kirin ji bo vê xolê çunke çu desta bû. Çi dahatî nebû, çi neçiyan, neçiyan tîma xwe rêk bêxin. Wextê min pare nebît, wextê min dahatiyek nebîtin, edî çawa şêm tîmekê. Werzeşa vigavê, werzeş vigavê nebûye, ne, ne wekî ser zimanê me ye, meselen ê berê ke hate, hema dê çim bi keyfa xwe ez ê werzişê kem bo keyfa xwe, bo heza xwe. Ema vigavê werzeş ya bûye kar, ya bûye mesder riziq. Pîşeya giring e vigavê, welatê li ser jîn. Welatê wekî te gotiye li ser jîn, yanî. Ev ca werzişê dahatiyekê mezin divêtin ku tu bişiyê werzişê bi duristayî bikey da tu bigehîye astekî bilind. Ev hemî dibine egerê hind û xola Kurdistanê ev sale lawazî tê de. Zor baş. Mamosta Silêman, Kak Mahir behsê hindê diket ku berhevî nebû. Lewma eyn çend rojên dîmayê wisa biryar da ku dê pişikdar bin ev yane. Boçî ev aniyana berhev nebû? Yanî agehdarî ser vê xûlê nebû, pare nebû yan hindek tiştên dî hene ku xelkek yan em bijîn hejêkerê werzişê, handerê werzişvana, agehdarî ser nîne. Çi hebû boçî evan xola berî nûke hazirî nebû? Hazirî jî nebî teb'en dê berhem eve bît yê vê gavê ku îşşallah dahatî de dê behs ser kirî. Belê. Pêşekî spasiya kanalê we dikim. Zor spas. Rastî ez dibînim du egerê serekî yê te ku dibêjin xol bi zeîfî hatiye diyarkirin bo cemawerekî. Ez egerekê yê serekî dibînim wextê xol bête dabeşkirin bo du gropa. Navê xolê def wekî ez tê digehem namînît. Yani wextê bûne du grop û jêk vebûn ewê gavkê wekî ya berniyasl cîhanê xirekê an tepa pê wextê xol tête kirin xol yanî hemî tîma vedigirît. Hemî tîm gel êk û du dikin. Yanî vê gavkê bo nimûne xola ku pêşmergeyê vê gavkê tête kirin wekî ez bînim wek ast yanî du komê cêwazê hatîne dabeşkirin. Axir werziş û du komê cuda yanî çawa ev dê çêbîn? Du komê cuda jî ya ji min ve heku dibêjin balanseka wisa di navdanî ne û ev tîmê ketîne di gropekî de yanî wek ast ger rêzgirtinê bo hemî tîma. Bes ez bînim gropê êkê Astê we gelek yanî hevrikî pitir nêzîkî êkin gropê duyê ev ê vedigirît. Çekê astê we ez dibînim nizimtir e. Yanî niza dabeşkirina we yanî def min bi xwe bi şêwekî wisa nehatiye dabeşkirin ku tama xolê jê bîne û ji bilî hew ku em bijîn sihbeta serekî wextê xol bête dabeşkirin def min bi xwe tama xolê tê de namînêt. Ez egerê duyê serekî yê ew jî gelekî giring ez dibînim ku Xol ber yanî bi zeîfî tête niyazkirîn nav cemawerî de û nav heko dibêjin handera û piştevana veguhastina wê ya televîzyonî. Veguhastina wê ya televîzyonî kak Bilbil geleka giring e. Geleka giring e. Xol bi hindê heko dibêjin xwe dilê cemawerî de digirît wextê xol tête veguhastin. Zor. Rast e em ê di qeyranekê de û tîm heko dibêjin yane hemî Yê gazindê dikin û gelek gelekî yane neşên pişikdariyê bikin ji ber eku dibêjin egerê aborî. Bes hindek rêkê diheyn çêt eku dibêjin êketiya tapêya Kurdistanê hindek rêka an hindek asankariya peyda biket maşallah me çend kenalê diheyn. Yanî kenalekê werzişî eku dibêjin bila neyê werzişî jî bît. Veguhastina xolê bi stoyê xwe vebigirît yanî eku dibêjin girêbestek bêtek kirin navbera êketiya tapa pê û ya televîzyonê. Ew wê gavkê xolê dê gelek heko dibêjin dengê xwe hebît û dê heko dibêjin şirîniya wê dê peyda bît nav cemawerî de. Cemawer dê pitir sehketê, dê pitir çêbî biçine pê jî. Ev ê gavkê yanî wek heko dibêjin raport û rojname ez bi xwe dibînim rojnamevana û peyamnêra yanî texsîrî nekiriye di vî barî de. Zor baş e. Em dê dîmayê de behsê rolê ragihandinê û rojnamevana keyn di vî biyavî de. Bes kak Mahir pisyarê cenabê te bikem. Heger yaneyeka biyanî yariyê biket yan hem xoleka biyanî ser astê cîhanê vebîtin, li Kurdistanê û bajêrê Dihûkê malek ez bawer nakem hebît îlla handerê filan yanê yan yê yana em bêjîn hevrik e. Li Kurdistanê ev rûke xolê tête vekirin vî navê mezin navê pêşmerge. Xelkekî hay jê nîne. Yanî di nava malê me de ez bar nakim kesê hay jê bît. Ji bilî em bêjîn ku ragihandinê texsîrî tê de kir û neveguhast. Bes kes naçîte pêş jî yanî tu sehke ser em bêjîn medrecin yan ewan kursîkê hatîne danan. Tu kesê nabînî. Tu bi tiblê desta dibînî. Tu dê bi sat mirova bînî yan dê kêmtir bînî. Boçî xelkî hay li werzişa navxweyî nîne. Werzişvanê me yê lawaz e. Em bijîn yaneyên werzişî mane bi hindek karên dî ve meremên xwe yên taybet mayne bi hevrikiyeka kesokî ve lewma xelk naçîte pêş boçî xelkê me hay jê nîne. Belê cihê daxê ye bi rastî yanî em ev rûke bînîn ku xola Kurdistanê û ya bi navkirî bi navê Pêşmergey belkî ew dengvedan û rengvedan nebîtin li nava civakê me yê Kurdî de ku bişên yanî Komeka cemawerî li xwe xir vekin û em bînîn careka dî muderecêt yarîgehê me hemî pirî cemawer e. Me berî nûke jî ev sohbete kir ku fe'len yanî qeyranê gelek tesîra Qeyranê eleqe te bi xelkî ve nîne mamosta. Xelkek dê çîtin bila bela jî bît. Bes bila bo van vê xûlê bila xelk bêt. Babo heke bela jî nebît bila parekê wisa ya remzî bît ku xelk hizir pê neket. Bo zanîn te medrec hemî divekî ne û bê pare ne û bê bitaqe jî ne. Û xelk naçî. Û xelk Pisyar ev e. Bo çî xelk naçî te pêş. Pisyar ev e ya. Pisyar ev e. Ez dibînim, ez dibînim yanî egerê vê çendê îdaratê di nadiya di pê mesûl in. Îdaratê nadiya pê mesûl in belkî ragihandinê yê nadiya ne li wî astî ne ku bişên cemawerî li xwe xir bikin. Yanî gelek cara jî meselen wek heval em vê sohbetê dikin bo çî cemawer nîne. Bo çî cemawer nîne. Yanî hebûna cemawerî jî hendek planê heyîn tu bişê cemawerî li xwe xir vekî. Yanî me ew nîne ku hema tu sibahî yariyê te kirin di mabeyna filan nadiyê û filan nadiyê de û te divitin cemawerekî ne. Wextî tu zanî wextî îdaratê nadiye seh kenê ku cemawer kêm bû lazim ew heta nûke nadiyê me yê Kurdistanî ez bawer nakim ultras hebîtin yani erebî dibêjine rabîtet muşecciîn. Her hay jî hesab bû cemawerî nakirin. Axir cemawer bên nehêt yariya tê kirin. Kesî jî hay jê nîne. Eve karîse bi nisbet riya. Riyada bû çi ye? Riyada cemawerî ye. Wextî te cemawer nebît riyada te bû çi ye? Ya niha ez û tu biçîne diyarîgehekê de gele ca em wekî Riyadê derî nexerê me gazindel xolê xelîcî dikir. Wekî Qetar, Îmarat meselen cumhurê wa gelekê kêm bûye û belkî wesaîlê tewasul îctîmaî de jî gele ca cibûne cihê telîqê û pêkenîna yanî wextê meseh kire medrecê wasit xalî ne. Niha vigavê al em xwe dikeyne kenî. Em ê sehnê medrecê me dixalîne Wekî te gotî bila 100-200 mirovek bêne pêş ew jî ew ne qiyas e. Bî temahemî birader û hevalê te bin. Mirovê te bin ji ber xwe te bê. Li vêrê ez îdaratê yê me ez danim miqas plan û bernamê rêk û pêk û durist nînin ku dê şên cemawerî li xwe xir vekin. Sebebekê gelekê mezin e û berî çendekê jî min babetek hel ser hindê nivêsabû ku boçî cemawer li melebê me gelek yê berif kêmbûnê veçîtin. Çünke cemawerê me ez bawer dikim yanî me îhtiramatî bû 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 cemawerê me yê Kurdistanê bes ez şin bîme te bara pitir cemawerê me yê Kurdistanî yê encama ve girêdaye. Ne ne hejêkirina mesela navê nadiyê an navê bajêrî yan ew yariya tête kirin. An ew yariya tête kirin yê encama ve girêdaye. Yani du encam baş bin dê sehkeyê me dir medrej tijî bû. Eve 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 naçibî cumhur yani ev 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 thaqafe hebîtin. Mefrûz e cemawer thaqafeteka wisa hebîtin yani wela bû wê nadiye hebît wela bû wî qemîsî hebîtin بچیتە پێش یاریت نادیا خو وەکو حەژێت کردن باشیە و خرابیە چونکە وەختێ تو وەختێ تو خرابیە تو پشتەوانێ یانە خۆنە تو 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 الباشیە هەمی پشتەوان باشیە باشیە ئەم هەمی پشتەوانی. ئەم دەبێ پەیوەندی وەرگرین و بەگەرنەوە تەمامی. ئەلو ئەلو ئێوار باش هەواڵان کیت گەرمە بوو مەتین ئێوار باش. سامی باشی؟ سەرچاوێت من کاک مەتین. فەرموو کاک مەتین. تێ باشی؟ سەرچاوێت من فەرموو برا. خێراتنا مێوانە هێژا بکەین. زۆر زۆر سوپاس کەرەم کە. سەیدە سەیدە سلێمان. زۆر زۆر سوپاس فەرموو برا. ڕاستی مێوانت هێژانە سەیدای مهر و سەیدای سلێمان شرۆڤەکار و شارەزایان زیرەک بوارین وەرزشیدا. زۆر سوپاس. پرسیارا من بۆ سەیدای مهر. بەلێ. بەلێ فەرموو. بۆچی هەتانوکەس دهۆکێ مە یاریکەرێ بەرچاف نینە ئەم شێن بێژین سوپەر. عەکسی هەولێرێ دەبین یاریکەرێن وان زیرەکن و چەندین یاریکەرێن وان یانن عێراقی دانە. ئەگەر چنە ئەگەر یاریکەرێ مە بخۆ خوە یان ڕاهێنەر ئەگەر کینە. بەلێ هەر ئەڤە بوو؟ بەلێ. مەمنونێتەمە زۆر زۆر سوپاس. بەلێ. کاک ماهر جەنابێ تەهای ژێ هەبوو پسەمە بخۆ ژی هەر ئەو بوو یعنی خەلکەک یاریکەر یاسیت خەلک نزانیت کی کوڕێکیە جادە ژی ڕابچیت یعنی خەلک سەر ملێ خۆ ژی نازڤریتن کێم هەکە سەر ملێ خۆ ژی بزڤری زانیت ئەڤە فلان یاریکەرە فلان یاریە کریت فلان یانێدا و بەراورد گەل هەندێک کاک مەتینت بێژیت یعنی یانەیە هەولێرێ ئەڤروکە یاریکەرە یاریزانات فروشیتە یانەیەن عێراقی بۆچی ئاخر ئەم گەلێک ژێک دیر نینین ئەم هەمی کوردین و ئەم بژین هەرێمەکە بچیک داد گەلێک ژین ئەوەت بیت مال هەولێرێ یاریکەرات فروشن وسا بەر نیاز بینە بۆچی دەفمە پارێزگەها دهوکێ ئەمت چین کڕین و کەسیەت خۆی ژینا نیاسیت. بەرسڤا کاک مەتینی و سوپاسیا وی ژی دکەم بۆ پەیوەندیا وی. بڕاستی ئەگەر ئەم بین سەکەینە یاریزانێ دهوکێ یاریکەرێ دهوکێ بەروڤاژی یعنی یاریکەرێ دهوکێ یاریکەرێکی مەعروفە سەرانسەری عێراقێ ئەم شین کۆمەکا یاریکەرا هەلبێژیرین کو gelek berniyasin بۆچی مە ئیستیفادە لێ نەکریە مادەم مە کۆمەک هەنە ئەم چین کڕین بۆچی مە ئیستیفادە لێ نەکریە. Mesela kirîna laeba eve el hemî nadiya hey bo kirîna laeba. Bes xelk çû pêş yana Dihûk ve Digotî em ê li pêş yaneka biyanî hizir nedikir ku kurê Dihûkê yê yariyê dikirin. Destpêkê, li destpêk me hemiya ev gilew gazinde me li îdaratê di nadiya dikirin. Yanî gele ca wekî dibêjin heta bo telîq dihate kirin digotî baw mîsil kir Dihûk fayde bû. Bes cilik ne. Rast e. Eve eve ev û eve baca hindê ye jî em dideyn. Yanî wextê Mîzaniya ma bi quwet, wextê em bi quwet, hemî nahiya ve me hemî îtîmad, piştbestin me li ser yarîkerê ereb kir. Me yarîkerê xwe îhmal kir. Çi li astê şebaba, fîatê umrî me îhmal kirin. Hemî ew bû merema merema nadiyê me ew bû, îdaratê me ew bû. Tu wî wextî de em şîn bêjine te meselen du mahiya salê di nota û heta ku me hatine 2003 Merema Nadiya Duhokê, ez çiyim bijim gele ca min ev axivina gotî. Merema Nadî Duhok ew bû ku îxbarê Nadî Duhok li qenatê Cezîre bête xarê, bête xarê ku Nadî Duhok dete niyasîn ku belê eve Nadiyeke ji Eqlîm Kurdistan û eva netîcê di baş bîndin. Me digot mişkîle nîne, bila bila arêşe nîne, bila piştbestinê li gel yarî bes piştî sala 2003 piştî sala 2003 Me dewleta Iraqê teşkîl kire ve ke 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 Kurd. Rast. Ke Kurd me dewleta Iraqê teşkîl kire ve em çû mefrûd bû me ew îhtîmad nedana ba ser ewa berî neke me. Me îhtîmad dar dana ber fiadet umrî Rast. şebabî me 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 îhtîmad li ser şebabê xwe kiriba şîna ku yarîker li Bexda li Cunûbî bên îstîfadê maddî û fennî ji yana Duhokê bikin. Bila kurên Duhokê îstîfade li vê çendê kiriba. Zor baş. Ev e gerekî serekî ye ku belkî yarîkerê Duhokê neşiyaye bi duristayî xwe bibînîn. Kengî rolê xwe dît? Wextên yana Duhokê ketiye di qeyranê de û ketiye di ezmê de. Zor baş. Şinî gotî em dê piştbestinê li ser yarîkerê xwe yê Duhokê keyn. Tu tu dê çawa piştbestinê li ser yarîkerê xwe yê Duhokê key eger tu neşiyî bi duristayî eqdê wî bideyê, tu neşiyî bi duristayî Wekî dibêjin ratibê wî bideyê. Tu dê çawa şê vî laebî kontrol key? Tu dê çawa şê vî laebî şê meselen bes eke te ruxset da Belê kerem ke. Tu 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 neşê li vî haletî laebî tu laebî ava key ser astekê durist çunke te kontrol ser laebî nîne yê bo te hatî Parê xwe. Ser ne ne parê xwe. Yê hatî li ser qaqaza spî ka spîya tewqe kirî. Tu çûna deyê wextê tu çûna deyê tu neşê wî laebî kontrol bikey. Laebî Evê yê yê navxweyî wisa. Yê navxweyî û nuqteka dijî her ser bû yarîkerê yanî ez ricayê ji yarîkerê xwe dikim bila xwe parêzin bila bizanin ku yarîzan in bila bizanin xelkekê mutabeê dikin. Çawa xwe parêzît mamosta? Xwe parêzîtin yanî me yarîkerê hey bes yarîkerê di nava yarîgehê de 90 deqîqa lebê biketin ema wextê çû ji derve yarîgehê ne Nizanît yarîker e. Nizanît lazim ew bizanîtin bizanîtin li mal yarîker e bizanîtin Dê çi xwe dê çi vexwe. Bila bizanîtin li bazarê yarîker e têkeliya hevala yarîker e xarnu va xarnu nivisnê tî bizanît yarîker e yanî ne sahê de yarîker bîtin û ji derve yarîgehê. Bernameyekê wekî vî me encam da rojekê yek ji biradera têlefon kir gotê kakê min ma dê çawa filan yarîker şêt ya ket heker şivêdî heta saet 12 nergîle li ber devê wî bîtin. A eve eve Yanî heqet eve spêdê dê rabîtin dê ya yariyê ketin eve dê çawa yariyê şêt. Eve ya girêdaye bi seqafeta laebî ve bes kî dê seqafeta laebî pitir Zor baş. Me rêz bo yarîkerê xwe heye yarîzanê xwe heye bes mefrûd e ew bi xwe çavê bidene xwe çunke nike kirina te papê Nebûye kirineka meselen tu tu hawî tu dî Zor baş. Mamosta em dê mamosta Aştî wergirîn rahênerê yana Dihukê paş dê vekirine ve temamiyê. Dem baş mamosta Aştî. Serçavên bira. Zor zor spas herê sax bî spas bo pişikdariya te. Pisyarê ji cenabê te bikeyn boçî yana Dihuk di xola neyaba pêşmergê Kurdistan de ji pilên dîmahiyê têtin. Eger çi ne ku ev lawaziye bi yana Dihuk ve diyar. Belê belê rast e. Spas bo te. Beriya min jî rastiya ez li pêş bernameyê wî ka tewerê hewe ser çi bûye. Tewerê me li ser hindê ye mamosta. Pisyara me ew e mamosta bo te. Belê. Te haş min heye? Ekîd ekîd pêde be. Gelek egerê teng bo bo vê lewaziyê. Belê. Egerê yekê gîrû nema yanî heqet yanî bo destavêtina tîmê ev egerekî serekî bû ku ne bereviya me li ya tîmê Ne wekî hemî tîma bû destpêkê. Bes we boçî xwe berhev nekiribû yanî eger çi ne mamosta em vê yekî bê rahîn. Mamosta, mamosta Aştî. Çendîn yarî kerê me yane ji cihê ve ji ber ji ber qeyrana darayî ji ber kara ve heqa ve çikê rewa hemî jî zanê yo mitala jî ser. Nebûna para nav Duhok jî para Duhok nake yani rastiya birike. Berova ji ku beynî wextê hemû yarîkerên Iraqê qesrana Duhokê ku pare hebû. Vê wextê ew pare nîne çi yarîkerê baş bîtin hizb yana Duhok danaketin. Yana Duhok mecbûr bîtin di pişt berê xiste ser yarîkerê xwe yê genc. Yarîkerê yê Mamosta Aştî pisyarê cenabê. Hemed îhtîmal e neşêne edayê pêtivî bikin. Berova jî hemû yan Pisyarê cenabê te bike mamosta Aştî. Kar dikin bo nasnavî û hemî yane jî tiştê ji hed hedekî em lawaztirîn yaney ne bi nahriya madî. Mamosta bes ez pisyarê cenabê te bikim ez dihême ser eva xala hemiya bes. Ser tîmeka genc yanî bara du yarîkerên genc bînîn û paşerojê hedefa me jî ya serekî ev sal Ana me di mîn de di xola Kurdistanê de û bişên salê dahatî tîmeka pirêkûpêk Zor baş. çêkirin. Mamosta bes ez pisyarekî te dikim hêvî dikim demî bide yani. Me çar sala me got belkî ev sala dê çêbikin sala ku dî baş çêbikin beriva jî sal bo salê her listira dê Zor baş. Bedaxewa yani ev e Mamosta Aştî heger cenabê te mecalî bide te min te hay şon heye? Yarîkerî bes ne wekî pareke basîtê tê Ne dîs mistawê me to be ku to Zor baş. Cemawerê yanî bikin. Zor baş. Ku bêjin miyana co careka dî zivirê te astî xwe yê pêtivî û vî te hekeka yanî ya serekî di Zor baş. Mamosta Aştî. Ev xir eger in. Zor baş. Diheyne ser egera êkê ke bes heker cenabê te mecalî bide te min. Xeyran hebîtin bes ya wekî cihokê bît cemawerê cihokê qebîl neketin ku ev li keyana cot merkezê Pêncê bîtin yanî şeşê bîtin an çar bîtin. Mamosta. Armanca hemî bavaya cumhurê Cihokê ew e ku yana Cihok nêzîkî nasnavê bîtin an nasnavê bibetin. Zor baş. Mamosta Aştî. Baş e karê hewe çi ye heker tu vê gavê bêjiye min hêşta me xwe berhev nekiriye. Axir karê hewe ew e berheviya yanê bît. Ma şûlê hewe çi ye yanî şûlê hewe hîn werzişvan e hîn vêt yanê berhev ken. Hûn hîn naçin şûlekî dî ken. Vêtin hînit berhev bin bo te xilas kem xizmeta te bikem. Hînit berhev bin bo her xûlekê. Ne şert e bêjine hewe werin yariyeke hevalînî digel Bexda bikin. Axir wê gavê dibêjî ez berhev im. Ya di wê jî heta kengî yana Dihok dê destê wê li ber hindê bît ku hikûmeta herêmê yan parêzgarê Dihokê hek para bide tê. Yanî yên hene li herêma Kurdistanê parayê tînin bêyî hikûmet. Bira berheviya berheviya me eger ew bûn me tîm nehate lêdan şilayê kandîliyê de çi wekî nabêjin golopa kesek bi nehat berkirin ku kadê pişikdar bîn xola Kurdistan de piştî xwe vekişin xola Iraqê ji ber egerê darayî binê em nîbine bi hemî sebeb bûn wextê me xwe vekişin ji der xola Iraqê xola Herêma Kurdistanê yarîkerek me wextê heşt Neh yarîker heza xwe çûn pare nebû. Yarîkerê dî Kî ve çûn ew yarî re? Çavanî fireket wek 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 miderrib ya yarîker bişte tîmê nêkeyn pare nebû ne çi desta de nebû kesê eme got bê ku dê deme te yanî heta dî mohekî 20 roj mayî parêzgerê Dêrikê şirîka golopa kesek bû yanî her têr gotê pişikdar ez ê piştevaniyê hewekem. Dîs tê çi bûna xwe eve êk ya ya vê serpirsyara te ya duwê Ku em dê çar şêr xwe eldê keyin gel xwe li Iraqê keyin ev ê hemî pare pêk bikin bira. Belê. Zor zor spas bo te mamosta Aştî bo peywendiya te memnûnê te me. Mamosta eve muberrir in yanî me xwe berhev nekiribû. Axir şûlê werzişvanî şûlê rahênerî şûlê serokê yanî çi ye? Ma şûlê wî ne ew e berhev bin. Axir kes nabiştê were bo min şûlekî dî bike ji bilî şûrê werzişê û tapapeyê zêdetir. Yanî heqîqet tiştek e cihê sersormanî ye, cihê rawestiyanê ye. Em berhev nebûyîn. Ev e muberrir e, ev e dê qenaetê bo yarîkerî çêket, ev e dê bo qenaetê bo hander û werzişvanî çêketin. Em heke bên û egerî bigerîn an bo çiya berhev nebû. Bes bo çî berhev nebûn? Pirsyar li vêrê bes ew e. Em berhev nebûyîn. Axir şû lê werzişvanî ye heker berhev nebû. Ez bi serahet bijim esas neyê dirist e. Hema bila ji hemî êka bi derkevîn. Wextê ya ne ya ne ya avakirî bît ser esasekê ku waridekê dirist bû bêt û bi hîvya hikmetê ve bît an bi hîvya parêzgehê bît, parêzgeh kete hikmet kete qeyranê ev e nadî kete erdî. Hema bila ku dibêjim heku mirov kolan Ser berkê bît. Ser berkê bît û kolanî baxivît. Yanî ya ji min ve eger ew parê berî nû ke hatiye mezaxtin û hatiye serifkirin yanî. Sasek bihatba danan yanî waridekê heko dibêjin yê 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 em em ku dibêjin yê business yanî hatba bo çêkirin waridek bo hatba dîfî waridî heko dibêjin îdara xwe bi rêve birba û heko dibêjin mîzaniya xwe bi rêve birba vê gavkê em nediketîne di vê vê vî halî de û hol yanê nedihate hev. Ev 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 sebebe yanî vê vê dê netîcê wê ev e bît. Wextê ev e muberir bin Bila mirov berê xwe bide tê boç ev e muberir e. Eve ye. Yanî yana Duhok ez na ku dê havê me kargêriya. Camêra hemiya texsîrî nekiriye. Yanî heke tu bê serokê yana hemî ya şimvet bi fa bûn û ya wa pê çê bû texsîrî nekiriye û ka endamê di kargêriye hemî di baş bûn. Hemî werzişvan bûn hemî ya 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 şiwa hatiya kirî. Bes li vêrê pisyar ji wê mastir e. Yanî sihbet ji vê ji vî tiştî jî mastir e. Kesêt akadîmî, kesêt pîşekar, yanî herê ke ku dibêjin şolê xwe bizanît, yanî maliyet, yanî ev ê li maliyê şol ket vêt êkê wisa bît bizanît dê çawa planek. Dê mamosta Şêrwanî wergirim paş. Çawa plan dê te danan ku evê evê yanê tiştek xezînek li bin destî hebît, yanî wek ku dibêjin parekê yê diyarkirî yê şefaf. Zor baş. Ne ebît meselen Destê vala. Destê vala an deşnîka destê xwe bo parêzgehê dirêj kir. Parêzgehê texsîrî nekiriye berî nûke. Bez li were vê gavkê keta di qeyranê de. Parêzgeh pê çênabît. Hikmetê pê çênabît. Zor baş e. Em dê mamosta Şêrwanî wergirîn paşî dê îzafa cenabê te wergirîn. Mamosta êvar baş. Êvar baş serçavan. Zor zor spas. Mamosta cenabê te serokê yana gare ye ya werzişî li Dihokê. Boçî yana gare di xola nayaba pêşmergê Kurdistanê de pilên herê dîmayê bi destê xwe ve înan. Yan em bijîn vê gavê li pelên herên dîmayê ye. Eger çi ne? Eger gelek egerê teyîn ku tu bêjî li dîmayê ke yanî zif nebe bu gelek eger a bes eve jî yanî heta axir heta axir yariya me yanî eke em fayde bayne çêbît em merkezê duwê bayne yanî gelek dîr û nêzîkî nêzîkî yekîn her her heft ferîqe yanî ne gelek dîr in yanî em yê çêbît axir tîmîn bes yê ew Ena qenaeta mamosta Şêrwan tu bi çê dikey? Ez babê yê yê ku netîce tîma me ya xwe bibe ev e bes me meselê madî tu xwe zanî herêma Kurdistanê ya di qeyraneke dara ya ya zor de dijî zilmê we ya nadiya ji digirît nadî Destpêka yanî nadî bi ser hikmetê ve ne. Nadî ne dezgehekê serbixwe ne an muesesatê tîcarî ne an kompanî ne. Nadî bi ser hikmetê ve hikmet tehma kir. Menheka heyvan hebû û menheka salane hebû. Wextê ew qet nehatîn bo ya bên yanî xwe çawa bi rê ve bide çawa şêt xwe berhev Zor. Mamosta Şêrwan pisyarê nabê te bikim. Mamosta Şêrwan pisyarê cenabê te. Zor baş. Kirist bana yanî hikmetê parekê dê sabit tesbît kiriba yan ez bêjim yan parêzgazokê de asekê baştir dibû. Zor baş. Mamosta Şêrwan pisyarekê cenabê te. Pare xirc ne muberrir bî. Bo navê yekê muberrir e bo navê yekê ne muberrir. Zor baş e. Gelek baş e û parekê mezin sarf kirî bes encamê tu xirab bin. Diyar e. Çi pare sarf nekiribî bes û nebî çi pare netîce de het xirab in. Yani Zor baş. Mamosta Mamosta Şêrwan. Zor baş. Mamosta Şêrwan pisyarê cenabê te bikem. Cenabê te serokê yana gare ye. Hewe çend hewl daye madem hikûmet keftet qeyranê de û rewş wekî vê gavê ye ku em hemî tê de diborîn. Hewe çend hewl daye ku yane bêne firotin bo kesekê sermayedar bo yekî ku ew kese Li kîstê berîka xwe ji sermayedar e ve ka em bijîn kabira bazirgan e, ev e jî ji bibîte cûrekê bazirganiyê ev kese nimûne ya nagare bîtin. Yanî serokê bibîte em bêjîn xwedanê ya nagare wê hemî bi rêve betin, parê wê bidetin, pişikdarî di xola da biketin, yarîkerên herî zîrek bo peyda ketin, miderriba bo peyda ketin yanî heta dîmaye hewe hewl daye madem hikûmet kete qeyranê de axir em sehkeyne dergehekî dî hewe ew dergehe quta ye yan ne? Xwedê ev xweş pisyar e. Yanî bi rastî yanî me ku gelek gel cihê yê berpirs vî canibî ve me gelek em gel axifîn ku yane bibine ser muesesatê tîcarî bibine bibine şerîka bibine kompanî ne yane ser hikmetê ve bin. Hikmet destê xwe lê ber de ev kompanya bi rêvebendê gelek gelek baştir bî. Bes ew jî dibêjin ev e ne biryareke ku destê me de. Ev e yanî biryarek bite tişta perlemanî perleman yanî mafka serokê ku ev yane bibine mueseseke yê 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 cuda ji hikmetê yanî bibine yê yê ser xwe. Ev e ne destê wan ji daye. Bêje eva şol pê vê zanî va qeyrana ve va zirofa de yanî çêbît ew derfet ji nebît ku ser vî vî tewerê werzeşî. Mamosta Şêrwan. Muhîmtirê tey vêga vê hikmeta herêmê tê de ku ser şol bike. Mamosta Şêrwan, yarîkerên yaneya gare, bara pitir yan em bijîn çend dişiwa yarîkera yarîkerên biyanî ne? Ji me. Biyanî me nînin di xirekî herêm yek yarîker me ye heye ji derveyî Herêma Kurdistanê ye. Zor baş e. Ser çi binema yaneyên Herêma Kurdistanê yan yaneyên parêzgeha Dihûkê yarîzanên biyan dikirin? Cenabê te çawa agahdar e? Dikirin yê filan welat ke navê welatî bidî ve yan jî dikirin ku belê ev e sediş sedê ev e yarîker e û dê şêt bû yana filaniş yariya yana filaniş yana şêt yariyeka baş ket. Ser çi binema ev yarîzane têne kirîn? Navê te çimku serokê yanê ye. Xwedê ez nizanim yanî ev e xirek yanî hindek meselê timsar min va tişta dikin yanî ez nabînim çimku zêrevaniyê ev sala wa îhtîmal ser du yarîzana kiribû gelek îhtîmam dayê û meselê îlamî gelek îhtîmam dayê ku Latina Bush ebtaleta Ewropa kiribû derket merhele xilas nekir îbad kir yanî li mistewayî nebû ku yê astê wî la yarîzanî ku yê li bajarê Dukekê kiriba çêkî jî baştir kiribû îbad kir êkê diye va dibêjim ew jî îbad kir yanî ji ber ku nebî mistewayî bin an jî yanî hizir tindê ve nekiriye ku pitir dîraseta wes'ê yarîzanî kiribe bi yarîzanekî Zor zor spas mamosta Şêrwan. Hikûmeta herêmê jî yanî bîta. Memnûnê cenab mamosta Şêrwan bo pişikdariya te digel me de. Bîneran navbirek me ye hey diçîne navbirê paşî babetê germ e û dê vegerine ve êvariya badînan. Mobayla Amsterdam. Mobayleka nazik e, bi şêwazê pertûkê tête vekirin. Mobayla Amsterdam Easy. Mobayla Amsterdam Power, xwedana patriyeka mezin. Mobayla Amsterdam S1. Mobayla Amsterdam S2. Mobayla Amsterdam B1. Tu çi li hemû pêşangeha bi dest xwe ve bînî. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Timamiya êvara Badînan e. Mamosta Kak Aştî û mamosta Şêrwan jî her du ki dibêjin berhevî nebûyne bes yê bara pitir bûn bûye cihê serencê mamosta Aştî hênerê yana duhû ki dibêjîtin me xwe berhev nekiribû. Pisyar ew e. Şiwlê yarîzanî yan em bijîn karê rahênerî, karê yanê çi ye ji bilî yarîkirinê? Yanî bo çî berhev nekiribû? Axir tenê em bijîn pare ye ku berhev nekiribû yan yarîzan vêt rojane bêtin em bijîn mideribê wînîtin, hindek rahênana pê biketin, zanît ev e fe'len yê dirist bû filan wextî rabû filan wextî hate di gorepanê de yanî çend pêdivî ye ev e berdewam di ber hev bin. Ne îlla tenê Xulek hat em dê pişikdar bîn. Wekî me gotî ne şert e bijin were yariyeka hevalînî digel Bexda bike. Çi bikeyin wê gavê? Sebaret vê pisyarê mamostayê berêz. Yanî berhevkirina tîmekê an nekê ne wisa ya bi asan e. Meselen hema mirov bihîştin wellahê em ez dê rabim tîmekê hazir kem û dê muşarekê di xolekê de kem. Tebîî em hemî dizanîn ev e dewriyê Kurdistanê ye û dewrî Kurdistanê ye pek dibêjin yê nayab e belkî çavê gelek kesayê lê çaya dewriyekê yanî heta hedekî yê muhtem e ji qibelê belkî îlamê ve û dî ve yanî ev îhtîmama hey bes ev e na nabîte yanî uzr bo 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 nadiyê an bo muderribî ku welayî erê te xwe berhev te bû ji xwe berhev nekir te bû xwe berhev nekir te madde nîne. Te made nîne, te pare nîne, tu xwe hal bikey. Biryareka cerî bide. Pêş wext, pêş wext bêje ez dê. Hêviya hindê nebe ku çend rojek dê bû ter min filan dê bû te gulopê kesek helker. Yanî yanî çêke tu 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 tîmekê çêkey û tu nizanî ka tu dê şê wê tîm xudan key an neşê xudan key. Tu tebîî a dê mustewa û netîce ev e bin. Lazim pêş wext te te hind tu hindek kara bikey. Çi çi îdare bîtin. Çi muderribîtin? Çunke me îhtiram hatî bo kek Aştî biraderê min e ez zor îhtiramê û rêz û silav jî bo kek Aştî bi rêka vî bernamê. Yanî em hemî dizanîn jî yanî mesûliyeta geleka mezin e wextê rahênerek tîmekî wergirîtin. Ekîd ew tîm xasen nadiyeka wekî Duhokê em hemî zanîn xudan cemawer e. Xudan cemawer e belkî dê fişar li ser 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 muderrib bête kirin, zext dê li ser muderrib yê matlûbe netîcê bînîtin. Yanî wextê ku ez muderrib bim û ez bizanim evê nadiya ku ez çim werdigirim min muqewimatê di necahê nînin. Min muqewimatê di hindê nînin ku ez ê şiyêm meselen hevrikiyê digel van tîmê beramber bikim. Yanî eslen eger xwe em bên heta bo bo sum'eta navê xwe. Bo navê xwe ket û muderribê nadî Duhokî. Yanî eve dê tesîrê li şexsiyeta te ketin, dê tesîrê li wî dê wisa li te ketin ku subahî meselen heta tu li nadî Duhok jî çû yanî nadiyeka dî temaya xwe nabe te te ku tu bijî wela eve muderribek e, evî netîceyê te evî encamê heye, evî filanê heye. Mêjûyeka geş heye di ya vê werzişê de. Eve hemî hemî lazim eve tomar kir. Mêjûye bo wî kesî evê ku yanî ez nûke vegavê bêjine min, nûke vegavê bêjine min were baştirîn nadî welew ez ne Tabiî mesela niyê fennî me rane min min ev kare nekiriye. Bes a niha bêjine min were karekî wisa werbigire ez dê jê re bim ez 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 vê mesûliyetê nawergirim. Çiku wextê ev min miqawimatê di necahê nînin. Yanî sedê not ez dê feşelê înim mefrûz ez vî erkî newergirim. An wextê min ev erkê wergirt lazim ez van tişta nekim em muberrir bijîm min xwe berhev nekiriye. Zor baş e. Kurtî ye. Belê. Belê ez piçekê ne li gel we her duka me di vê sohbetê de. Eke ez em bên û baş yanî çekê min gelek heke dibêjin melûmatê ser vê sohbetê heyn. Ya şim heta berî xwe dest pê biket heyvekê jî rahêner neyê destnîşan kirîbû. Ji egerê qeyranê û lawaziya di nav kargêrê ya yanê de. Sohbeta me hemî ew e yanî boçî destnîşankirî nebûn, boçî di ber hev nebûn. Kak Bilbil yanî ez yanî ez dibêjim yanî ne guneha aştiyê jî gelek. Na na ez nabêjim guneha kak aştiye ez her kak aştî naniyasim tu bawer key min bîtin cekî wî bes ez naniyasim xwe min şewîne bes merema min yane hemî bi giştî ez nabêjim kak aştî tometbar e. Vê gavkê vê gavkê em ber rîbarekî de biçîn û yekê tê de dixendiqît. Yanî em dizanîn yanî hema dê rabît xendeqît yanî bi çiş halê hebît ha ha dê biçekê harîkariyekê an dê destê xwe bo dirêjkey belkî ha destê te bigirît û xilas bît. Yanî mesela mesela destnîşankirina rahênerî yanî hema bila ji hemî êka derkevît min melûmat başê ser heyn yanî dihokê pê çênet bi rahênerekî bînît ku heko dibêjin girêbestekê li gel girêbdet û rahênerî razî ket. Yanî ya ji min ve welew şefafiyet jî nehatiye îlankirin û dezgayê ragihandê neda ku girêbest biçet bes ez ê piştrast im ku ji mekê parê gelekê kêm yanî wek heka em dibêjin volantîrek bû yanî aştî heko dibêjin mutetewek bû hatiye nav heko dibêjin rahênerî ya yanê bi dest xwe ve girtî yanî mawekê heyvekê bû tu mawekê heyvekê Kak Bilbil neşê yanî tîmekê wisa berhev bikey ku bişit bes hew. Ez id gel te me sed ji sedê tu di mawê heyvekê de neşê tîmekê berhev key bes axir yanî bo çî dê pisyar ew e bo çî dê di heyvekê de şinî rahênerî înî bo çî bey nûke nebû tu yê dibêjî qeyrana darey baş e ya neyê hey qeyranê lê negirtiye nimûneya naza xwe qeyranê lê negirtiye ya naza xwe ev rûke li ser pêt xwe ya karekî herî baş jî diket û xelkek jî şahid e em dê va her du peywendiya wergirîn bira derşmêj e ser heyê nefayîz temamiyê deynê Kak Muşîr êvar baş. Elo êvar baş. Ser çavên min fermo. Bi xêr hatina her du mêvanên zor berêz dikem. Zor zor spas fermo. Spas bo te jî dikem kak Bilbil ku tu hemî gava xwe li werzişê dike ya Xwedan. Memnûnê te me zor zor spas. Kak Bilbil wela min pisyara ji cenabê her du mêvana heye û ya min taybet e ser yana Duhok ve. Belê kerem ke. Kak Bilbil ez bînim egerê lawaziya yana Duhok çi egerê hene? Belê. Egerê yekê ez dibînim parêzgeha Duhokê. Ya duwê ez dibînim rahênerê yana Duhokê. Ya sêyê kargêriya yana Duhok. Egerê parêzgeha Duhokê çi ne kak Bilbil? Belê belê. Boçî ji xereka qeyran dê şiyana Duhok girî? Boçî dê ji xereka şiyana Duhok girî? Boçî ma mamosta Bilbil şiyana Hewlêrê nagirî? Zor baş e. Boçî şiyana Zaxo nagirî? Belê. Heta bi gavê ê baştirîn yarîkerê pîşekar bi xwe tînin. Jiyana Duhok heta bi gavên heta mûçe yarîkera denê wekî dibêjin Sehdayê. Bele. Eger ez bê xwedanê mamosta ez dikeme bi nasê parêzgeha Duhokê. Heke yana Duhokê yaneka kompaniyekê ba navekê dî ba bo nimûne ji yana Gare ba bila bes eve navê yana Duhok e. Lê gavê heke yanekî bikeve ber yana me bawer bike wekî dibêjin sê sê xalê diyariyê di cêbin befwana. Yanî yaneka gelek bi sanahiye bo hemî. Ferîqa. Belê. Mixabin. Guneha mudaribî mamosta ez dibêjim. Belê. Belê ez dibêjim guneha rahênerî. Rast e hindek wekî dibêjin lawaziyê heye û neyab hatiye piştevanî kirin. Bes mamosta te yarîker yarîkerê bajarê Dihokê te dît dilê xwe înan û te dît dilê xwe yê derê xistî. Bo çi heta vê gavê encamê xerab bû? Zor zor spas bo te kak Muşîr. Demê min gelekî çîtin. Dê kak babê Kahînî jî wergirim dî mihayk peywendî. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Alo. Êvar baş babê Kahînî ser çavên min. Bira bi xêrat niha ez mêvanê te dikim. Memnûnê te me zor zor spas. Rexmê boş eku bêjin pêşniyarê kirin boş bû. Spas. Sebaret yana dûrkê an her yaneka Kurdistanê kesek nake ku bi dilê xwe lê bike te Xuda. Heme gava her tişekî bîst em dibêjinê malî yanî me ne yanan zoçe yolî ke heke te yol yolî ke ku heze Seyda her du zon yolî ke li Efrîqya li Arjantîn û li Amerîka xir feqîriyê tope. Yorî ku hez ev dî hez e heke min hez û taponê hebî di ez xwedê me yorî ker. Maradona dayî ku û tapa ku potay bû çêkir. Hewa dî çi çi lê ol. Kî dizanî sibê dihûkê heke yek di xulekî de xidon sibê yorî kere lê no derkevîti ku firoşê paşinê sibê 20 not ge bû dihûkê çike. Kî dizanî? Rast. Yanî mezlê kesê bê tu xulekî te xwedon. Heke te xulekî re xwedon te xwe pê ez nimûnekê bi te bînim. Ozaz Ehmed. Yorîkerê Tîmo Şehîdo bû, ez muderibê Tîmo Şehîdo bûm tenoyê. Yorîkerê me bû. Çû yana Dihûkê, bê ku yana Dihûkê bêştê ba bû, were ez supasiyat dikem, eva desekê cilka be û wextê jî qeyran nebû û Dihûkê pareste serê xwe de dikin. Rast e. Yanî wextê çavê me li modî bî, werzîşê kes modî destê ku pêş neketiye, vê xwe modî bike, tu xwe lê bike xudan. Em hetê zivirîn, me modî nîne, qeyran e, nizam çi ye. Qeyro boş wextê ez taponê dikem min hezo taponê hebît ez ê zîre bim bû taponê min hez vê guvê pore ez neçûme bû pore ez ê çû bû novekî bû dûkê bî ez ê çû novekî bû Kurdistanê bînim ez ê boşa xûla pêş veke te pêşê no bî nazona Zor baş. te xûlek te zêz vekey tu berîkê dê hizro wêkey yon jî wekî te dê pêşniyar kirê ew li destê Ragihandin zêtir, ragihandinek hebî ti berxakî çike, berxi hinde tîmên mehelî dê kompanî veke, pitir alem çîte pêş. Bûy çûke heze ku ser. We zor zor supas bo te babê Kahînê. Mamosta kak Muşîr behsê hindê diket yanî her sê xal ew bûn yên ku me her sê ka jî hez kirîn heqîqet bijîn gotî xala lawaziyê ya yana Duhok Em bêjîn parêzger parêzgeha Dihokê giringî nedaye werzişa yana Dihokê bi hîç şêwekî ew wet bijît biştê rahêner giringî nedaye hebûna rahênerî kargêriya yanê me her sêka ez bêjim behsê vê kir heger cenabê te îzafeyek ser hebû. Belê wî çi nehêla bes hekem vir bên sehkeyne Silêmaniyê ka Silêmaniyê yanî tîma we ya tapa pê ka Kerkîkê Yanî em yanî neşin bêjîn hema ku dibêjin em yanî ez bêjim bilakes yanî Dihokê çend yanê pişikdar vê gavkê hene. Yanî gelek cara li xola Iraqê sê yanê Dihokê pişikdar bûn di xola Iraqê Zanî et hindek şûla devêtin mirov berê xwe nede te em bêjîn yê ji xwe kêmtir mirov berê xwe bide te kê yê ji xwe pê heltir boçî em nabêjîn boçî ez dê vê dem vir Silêmaniyê an Kerkûkê boçî ez nabêjim ma ev hem destê min ê rastê ev e Zaxo ye. Bo çi ez we nabêjim? Yanî bo ez dê dîr çim, bo dê dîr çim. Axir yana Dihokê tiştekê kêm nîne bo parêzgeha Dihokê. Yana Dihokê navê Dihokê ye. Yana Dihokê serwerê werzişa Dihokê ye. Yana Dihokê wextê tu dibêjî werziş, wextê tu dibêjî werziş vê tu ewilen êkser bêjî yana Dihok ya werzişî. Tiştekê kêm nîne. Yan bila neket wekî ku birader dibêjin yan jî heker kir bila bi şêweyekê bîtin ya baş. Mamosta bavê Kahînê behsê hindê diketin. Cenabê te em bêjîn werzişvanekê dêrîn e û em bêjîn çend yane ji da cenabê te pişikdarî tapa pêy bûye. Bêjtin heza werzişî mirovî dikete werzişvan. Nimûna Maradonayê tînî. Bêjtin heger kesekî hez hebît dibîte werzişvan. Hindî tu pare bideye min ê ne werzişvan axir ez nabime golker. Ez nabime golparêz. Ez nabime hêrişber û heta dîmayê her navek. Ev e hez e hez. Madem me hes nîne bîjtin dê halê me vebît û qeyran jî dê her hebît. Çimku dibîjît wextekê dihokê parese serê xwe re tavêt rewş gelek ji vê gavê ferqtir nebû. Spasiya Kahînî dikim. Fi'len yanî ewî wekî dibêjin nimûneka geleka ciwan îna. Me berî nike jî amaje bi wê da, yanî eve ya girêdaya bi seqafeta laibî ve, bi rewşenbîriya laibî ve. Erê ev laibe, ev yarîkere çawa hatiye avakirin, ser çi seqafet? Ji bilî ku ekîd yanî ew ê tê de di gorapanê de, ew ê tê de di diyanê de ekîd ewî hezeke hey. Heza werzişê hey, heza yarîkirina tapa pê hey. Bes dî çawa şêt ihtiyatê bi xwe ketin. Yanî lazim, lazim îdarat di nadiya an ew ew mala ku ew tê de an ew ew bi xwe ecwaê di xwe wisa dirêz ket. Ew zayn mesleheta wî ya di kîrê de hey. Ew yanî me'elesef, me'elesef ez hed keme yarîkerê me yanî gelek xwe naparêzîtin. Xwe naparêzîtin û wisa bo me diyar diket jî ku belê evî heza werzişê nîne. Zor baş. Çunku eger heza werzişê hebîtin belkî ew reftarê ew ku ji derve yarîgehê diketin wextê tu seh dike wan reftara ekî tu dibêjî evî mirovî evî yarîkerî heza werzişê nîne. Zor baş. Ev yarîkerên biyanî evên hatîne kirîn bo yanên Kurdistanê bi giştî wiyan em bijîn heta ên parêzgeha Duhokê çimku em ê behsê parêzgeha xwe keyn. Ser çi esas têne kirîn? Kî vat kirît? Ev yarîkere têne kirîn çimku navê filan welatî li dî ve Almanya û Holanda û heta dîmayê her welatek dî ve bo min xweş ez bijîm ê yana min du yarîkerên Berazîliyê tê de. Em ser vî navî dikirîn yan jî em seh dikeyne CVyê wa ka fielen wekî cenabê te gotî yanî mêjûya wî di filan yana biyanî de ya Berazîlî de yê parastî bûye, yarîkerekê zîrek bûye yan jî em dîv hez û mezaca me destpêkê gotî. Belê. Kirîna yarîkerî ne qiyas e meselen ka bo kîş nadiyekî dî. Belê. Ne qiyas e. Belkî li bo nadiyekî li wî wextî li astekê bilind bûye. Belkî tûşî îsabekê bûy. Belkî her her yek car ji tapa pê xilas bûy. Nimûne jî hebûn bû yarîker diyana Duhokê hîna bûn jî. Yekê ji wan vey Efrîqî bû Tonî. Li xola Îmaratê Belê kak Mişîrî behsê hindeka kir belê. Kak baştirîn baştirîn yarîker bû li xola Îmaratê me mutabaa wî jî dikir. Ema hate Duhokê hîç ast pê pêşkêş nekir. Çunke ewî bi xwe îsab nike vi gavê vi gavê Mîsê li vî astî dinya dinya hemî pêve ya ya girêdaye. Mîsê vi gavê Barcelona yan yeka dî ekîd fuhusatê bi wene kirin. Erê ka ev yarîker e yê durist e, yê cahiz e bedenî ye, meşûl e. Nuke vi gavê em ê diçîn hindek yarîkerat înîn bê ku em bizanîn erê yê musab e, ney musab e, emrî ka çend tesîra xwe heye vi gavê. Em dikêne mîsal yanî bo yana zêrevanî. Yana zêrevanî ev sala du pîşekar înan her du Efrîqî. Yekê Holandî ke regez Efrîqî û yê dijî evê parsal yana garet kir. Ma'lelem her du ev sala îşte qonaxek temam nebûy her du yarî ker derê xist. Yanî mixabin yanî gele cara min ev sohbete dikir min gotî em dê bînin çi li Kurdistanê yan li xola Iraqê dê bînin pîşekarên me hemî ew in yedek in. Tu pîşekî, pîşekarî tu, tu bo yedekê dînî, eger di yedekê înî pêle bila kurê bajarî, kurê nadiyê, bila ew yedek bît, bila ew ew pitir îstîfadê lê biketin. Zor baş. Yanî meqûl nîne, yanî ne ber aqil e tu pîşekarî bikirî, tu li ser xwe hesêb bikî ke ev e pîşekar û tu dê îstîfadê ji xedematê wî bikî, tu dê dê bo te dê bo te encamekî înî, dê bo te astekî baş pêş ket û tu daniye ser xetê. Erê eger te bo ser xetê îna bîtin, pîşekarî çi ye? Vica ev e cihê sersurman e bi heqîqetê yanî bo hemî ev e ku em mutabaa riyadê dikin. Mamosta Silêman, karê hewe werzişvana em bijîn rojnamevanê werzişî ew e hîn rojnamevanî bi dirist bo hejêkerê werzişî bidene niyasîn. Xemsarî kîrê daye ku heta vê gavê xelik nizanît kîşik werzişvan e, nizanît kîşik werzişvanê pîşekar e, nizanît ku rê bajêrê Dihûkê yan yê filan yanê kirî, filan yanê nekiriye, ev golparêz e bo an heta dî ev nave bi dîfe bûe. Boçî teqsîrî di biyavê rojnameniya werzişî de li parêzgeha Dihûkê ya Zîqe pêşçave êkser neya veşartiye. Ya şive berî vê gavkî new sehbete kir. Êk ragihandina ku dibêjin guhastina yariya gelek tesîra xwe ya hey. Alemek baş ya yarîkera nabînît û wextê de yarîkerekî jî tînin. Ya şive heta radekî werzişvana û peyamnêra Texsîrî di vî barî de nekiriye. Yarî hişta natî yê tête heku dibêjin belavkirin û yê sihbeta wî tête kirin. Bes ez xwe danim heker kenalekê yanî yê taybetmend bî tu werzişê ve ev sihbetê te xir dê baştir tê de êne diyarkirin û dê heku dibêjin qeb dexe xol bi xol dê warê werzişî ageş veguhastina û înana yarîkera û heku dibêjin girêbestê wa dê bi şiklekê baş dê ageh jê hebît. Ez heke piçekê paş ve biçime ve ev sihbeta we kirî ya pîşekara ew jî ez danim eger ji hindê wextê wextê kesêt pêşekarêt xwedan îxtîsas kargêriya yanê de nebin. Yanî vêt em erebî dibêjinê simsar. Yanî simsar vêt xwe yanê bi xwe jî hebin. Yanî mixabinî ve min ve bi gişt yane xir îtîmadê didene ser CVya ka Seydayê Mahir jî gotî. Yanî pîşekar îhtîmale di viyaka wî ête erz kirin berî sê çar saleka ew yariyeya kiriye ew mistewayê pêşkêş kirî. Me vê vê gavê em vînî. Gele cara pîşekariyê hatiye heta nefsa vê bajar hokê şinîka fuhusatê dibû Yarî jî pê kirî. Û derkeftî siqet. Eve ê kişwa kak Ni'metî li vî bernameyê got. Yanî yarîkerê kir yê hatiye ve em bêjîn nava parêzgehê yê derketî yê siqet. Pê îsabeka wisa ye hey ku ew neşêt neşêt ew astê ew ê vîdeoyê bo firê kirî neşêt wî astê bo firê ket. Bawer bike min bi xwe CV'yê saliya diyar e. Yanî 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 mixabinî ve mixabinî ve ez vê jî dikeme yanî stoyê Îdara nadiya ve. Zor baş. Wextê kesekê wek kesekê akademiyê yê muxtas nebît ixtisasê wî yanî maşallah me hind vê gavkê genc û me me derçûyêt za û yanî di vî bareyê de yêt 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 ekonomî û yêt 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 bêjin yêt heko dibêjin yê îstîthmarî va tişta çên yanî va va kara bikin yanî yanî ne yanî ez na yanî bila bila kesek li vêrê xwe ji min êcis neket bes bi xwedê wekîle kesêt Yanî ku dibêjin ixtisas, akademî, muxtas nebin îdarê di nadiya de di hal ev ê bît. Zor baş. Kake mamosta teqîb ser Demên verem tîmohekî ew peyva te ya dîmohekî ye. Teqîb ser axiftina kak Silêman nisbet pîşekara. Yanî em em sehkeyê nê pîşekar ya ya fer bû ew bû ku me dît ba pîşekar Bo ma du sala ma balyanekê, sê sala ma balyanekê. Çunke bo çi? Dê sekê nê pîşekar dêt bo salekê dêtin. Mesela va uquda jî, ev uqudet êk salî min hez kir, min hez kir yanî Îttîhada Kurdistanê nadiyêd me careka dît vê edîra me. Tu eqdê digel laebekî tewqîekê bo salekê, ez dibêjim eve pitir zererê digihîn te nadiyê ku îstîfadê lê biketin. Çunke yek sal, yek sal me bi xwe xola me, xola me wekî dibê hatî du grop in. Got yarîkerê me çend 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 laeba diketin. 12 leba diketin. 12 leba tu tu yarîkerekê bînî bû 12 leba û eqdê digel key û tewqîekê eqd yanî belkî belkî bû wî yarîkerî xem nebîtin yanî ku ev erê ev tîme encamê bîn a neynîtin. Ekîd. Bes eke bête girêdan salekê du sala sê sala bête girêdan ew jî dê dê mecbûr bîtin pitir xwe zehmet didin pitir wela bo çi bît bo wê cihê lê diketin. Mamosta Silêman dîma hêk peyva cenabê te ew hêk peyva mamosta Maherî bû. Belê. Kurtî. Me hîvî ye ku dibêjin guherînek ku dibêjin astê xolê gişt bête kirin û ku diketiya tapa pê ya Kurdistanê hinde pênga pavêt hindek asankariya bêxte rêka heku dibêjin xol bi şêwekê baştir bête kirin û yanî rêk û pêkiya wê û taybetî veguhastina yariyê tu yê ew geleka giring e ez xwe gelek Yanî piştbestinê ser vî tiştî dikem we dibêjim yanî egerekî serekî ye veguhestina yariya tiştekî gelekî serekî ye. Yanî cîhana de xol nayê te kirin veguhastin pê ne veguhastina yariyê tê de nebît û hekû dibêjin me hêvî ye û umêd e yanî ev yanêt me hekû dibêjin bi zivir neve ser hekû dibêjin astê xwe bişên yanî tiştekî baştir pêşkêş kin. Belê mamosta kerem ke te re dam. Belê. Kurtî. Dumahîk peyv. Spasiya we dikem bo vî bernameyê hindê qeşeng. Bi rastî em zor memnûnîn şeva. Û em hez dikin hemî kenal wisa xwe li werzişê bikene xwedan, xwe li xola pêşmergê bikene xwedan. Lê her çend e me destxweşî jî li Yeketiya Tepapeya Kurdistanê jî kir ku di vî barûdoxê hindê berteng de ku ev xola ev meztirîn çalakiya werzişî li Kurdistanê tête kirin wek tehedayek bo zirûfên emnî bo her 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 meseleka dî me teheda kir. Bes ez dê îtabekê jî li Îttîhada Tepapê bikim. Ez hez dikim yanî bo dahatî ne îtabe jî belkî pêşinyar e. Bo dahatî sala bêtin ev xolê me du grûpî bête lexwekirin û xolekê tebîî sirûşte kirin ku 14 tîm hemî hatin û çûn eya bo deha bi gelê ku di bikin pitir tameka dî bide tê û bila ew jî tenazulê ji hindek mesaîlê maddî bikin û bişên Zor baş. neqla televizyonî bidene kenalekî ku kenalek televizyonî xwe lê bikete xwedan çunke werzeş vigavê bara pitir îlam dewrekê gelekî mezinê hey tişêtin cemawerekî tişêtin xelkekî xwe xir veket çunke riyade werziş paqijtirîn tişte li ser rûyê erdî tête kirin û înşallah giringiyeka mezin bi vî Zor baş e. Zor zor spas bo her du berêzan mamosta ku hîn mêvan bû gel me rûniştin gel we cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweş TV vê çendê em gihiştine dîmahîka xeleka ev rûya bernameyê hewa êvara badînan. Hîvî dikem meşiya bê pîçek xizmeta we bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.